Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa jî di bernameya Şeva Hicranê de, dîsa jî hewldana pêşkêşkirina hindek pirs û wergirtina hindek bersivan. Dîsa jî di wê çarçeweyê de hewldana afirandina hindek pirsên nû, pirsên ku ji hinavên wan bersivan derkevin û bikaribin hindekî beşdarî avakirina hişmendiya me û rewşenbîriya me û zimanê me û xeyala me û hestên me bibin. Mêvanê min yê vê bernameyê tu bi xêr hatî, nivîskar û helbestvanê me Dildarê Şeko. Pir kêfxweş im. Spasiya we dikim, ez jî gelek kêfxweş im. Wisa di bernameyekê din bikaribin hem dilê xwe ji hev re vekin û hem jî hişê xwe ji hev re vekin. Belê. Em bikaribin li hindek kêlîka mikur werin. Em bikaribin hindek kêlîkên reviyayî zeft bikin. Hindek koşeyên tarî yê van bûneweran ronî bikin. Ji xwe Ez ê hewl bidim ku di vê bernameyê bi xwe de guftûgo û gengeşe derbarî hindek pirsên me bin. Pirsên me dîrokî bin yan jî rojane bin. Ew pirs bi me ve girêdayî ne. Ez bawer im bersiva wan jî ji men tê xwestin. Dildar li gorî ezmûn û tecrûbeya te îro wexta em ê behsa kurmancî bi xwe bikin. Yanî em nabên kurdî bi giştî. Wexta wisa tu temaşa dikî û tu li dîmenê temaşa dikî, dîmena kurmanciyê, mirov çawa dikare wê dîmenê bixwîne yan jî ragihîne yan jî yekî re şirove bike piştî tecrûbeyê? Belê. Yani di vê rê de ez dixwazim berî her tiştî bidim xuyakirin. Belê. Ku gelek yan sê çar zaravên kurdî hene ê sereke. Ku ji wan re dibêjin kurmanciya jêrîn, kurmanciya jorîn, kurmanciya navîn, kurmanciya rohilat. Belê. Ev vî rengê hanê tê nasîn. Kurmanciya jêrîn wekî dibêjin ev beşê başûr û Mihabat wan peyivin. Ku jêr bên soranî. Û kurmanciya jorîn e û kurmanciya me ye. Û kurmanciya navîn jî kurmanciya du milî ye û hewramî ye. Evana bi hev ve girêdayî ne. Û di nav wana de bextiyarî ne hinek devok hene di nav wana de. Û kurmanciya rohilat jî bi taybetî kurdiya yanî kirmanşan jî dikeve fîlî û lorî û ewana dikevin navê. Ew jî kurmanciya rohilat ku jê re dibêjin. Her yek ji vana di cihê xwe de gelekî geşedaneke baş bi wan re çêbûye. Ji layê wêjeyî ve, ji layê strana ve, muzîkê ve, goraniyan ve gelek geşedanên balkêş bi wan re çêbûne. Yani her yek di cihê xwe de ew hêjayî nirxandinê ye, taybetmendiyê wan e hene ewana. Lê di nav wana de îro ro gava ku em li xerîta Kurdistanê dinêrin, nexşeya Kurdistanê em temaşe dikin, Kîjan zarav bêhtir berdest e ku bibe bingeha zimanekî standard, bibe bingeha zimanekî yekgirtî a hemû zaravên kurdî? Belê. Û seranserî Kurdistanê. Belê. Di vir de gava ku em li li nexşeya kurdî em temaşe dikin, nexşeya Kurdistanê em temaşe dikin, em dibînin ku kurmanciya jorîn xwe digihêne hemî devok û zaravên kurdî. Ji hemî zaravan zaravên dîtirê. Yanî xwe digihêne hemiya li ser nexşê. Xwe digihêne hemiya yek. Ya di dua ji ber ku di zemanê xwe de bûye zimanê bazerganiyê yanî daketiye deştê. Ji çiyê daketiye deştê û li gava ku li deştê maye li ser rêya hevirmêş ku dibêjin di navbera Hind û Ewropa de erê çûn û hatin di nav wan de di wê de çêbûye daketiye ser wê gorapanê. Li ser wê gorepanê bi gelekên derdora xwe re ji dayî û stendiye, bûye zimanekî bêhtir bazirganî, bêhtir jiyanewerî û zindî bûye di wê rê de. Ew yek. Ya di dua jî berdewam enerjiya xwe, wizeya xwe ji çiyê stendiye? Ji hemî zaravên dîtirê stendiye, di vê rê de bêminetiya wê heye. Yanî kompleks pê re tune ye. Wek van zaravên dîtir mesela kurmanciya ku em jê dibêjin soranî, kurmanciya jêrîn gelekî kompleks pê re heye. Xwe diparêze ji zaravên dîtirê. Xwe diparêze ji zaravên dîtirê kurdî xwe diparêze. Yanî xwe pêdivî bi erebî dibêne, xwe pêdivî bi farisî dibêne, heta bi hindî jî dibêne lê xwe pêdivî bi kurmancî nabêne. Yani ew kompleks pê re heye. Û hinek zaravên mesela dumilî jî wisa. Dumilî jî ew kompleksa pê re hatî çêkirin. Ew xwe berê pê re tune bû ji ber ku zimanê medya ye. Zimanê medya ye û zimanê fermî ê împaratoriyata medya bû. Erê bes vê dawiyê şikestineke pir derûnî xwariye. Dumilkî de. Belê dumilkî û hewramî şikestineke derûnî xwarine. Çunke di zemanê xwe de zimanê dewletê bûn, zimanê împaratoriyatekê bûn û ji nişke ve şikestin xwarin wan ne tiştek. Yanî vala bûn. Erê. Îro wek em bêjin, em wisa bibêjin karmendekî vê kurmanciyê bi xwe. Îro wexta tu li dîmenê temaşa dike, kêfxweş e, reşbîn e, xweşbîn e, ast ne bejin. Di wir de mirov çawa dikare? Dixwazim we ya zift bikim û pişt em berdewam bikin. Belê, îcar gava ku em veger ser yan pirsa te, bersiva pirsa te, em dibênin ku di vê rê de kurmancî, kurmancî ew bi xwe ji ber ku ji hemî zaravên kurdî werdigire, bê minnet werdigire. Me behsa kompleksê kir, Belê. em bêjin tune. Belê, e, tune, kompleks pê re tune û xwe digihêne hemî zarava, wekû coğrafya, xwe digihêne hemiya. Di vê rê de kurmancî li ser bingeheke gelekî dewlemend û balkêş hatiye damezrandin. Hatiye damezrandin. Û bextê wê, şansê wê na, kurmancî gelekî bextewer e. Bextewer e ji ber ku ji ber ku di gêrek di gêreke gelekî bêdawî û berfireh de cih digire. Bêdawî ye gêra wê na. Çunke ji çiyê distêne, ji newala distêne, ji geliya distêne, ji deştiyê distêne, ji her derê distêne. Û berdewam zindiye û diafirêne. Lê di vir de, di vir de tiştek heye. Ji ber ku ev serê nêzîkî sed salî ye û bi taybetî vî 50 saliyê dawî û pêşketina teknolojiyê, pêştike û pêşteçûna kapîtalîzmê li hemî welatê me, cîgirtina kapîtalîzmê di welatê Kurda de û ji ber ku serdestî di destê hinekî dinê de bû, serwerî di destê hinekî dinê de bû, kurmancî nekarî Nekarî yanî kurmanca kurda nekarî xwedîtiyê li wê zengîniya xanê bikin. Nekarîn. Ew derfet ji dest wan çû. Ew derfet ji dest wan derket. Zimanê serdest û bi şaftin û bi hijîn. Bi paş dema. Paşguh bû. Yanî hat îhmalkirin di wê rê de. Di vir de ev e ne gunehê zimanê kurdî ye ku zimanê kurdî lewaz e, belengaz e. Di vir de mantiqê zimanê kurdî yê kurda mantiqê wana hatiye asîmîlekirin. Mantiqê wana, dîdweriya wana, guhdarîkirina wana, çêja wana, hemî tiştê wan hatiye asîmîlekirin, gelek tiştê wan hatiye asîmîlekirin. Rêbaz hat guhertin. Belê rêbaz hatiye guhertin. Di vê rê de çi tê xwestin? Çi tê xwestin ji wan deverên rêveber? Bi taybetî ê ku serwerî di destê wan de ye, ê ku desthilatdarî di destê wan de ye. Li ser vî tiştê hanê karibin bi duristî rûnin û bi taybetî ji layê derûnî ve li ser vî tiştê rûnin. Derûniya civaka kurdî berçav bikin, analîz bikin, rave bikin û li dûv wê ravekirina hanê bikarin programek û peyrewekî durist, rêbazeke durist peyda bikin li ser bingeheke kevnar. Li ser bingeha wê ya kevnar. Rêjeyî wekû kultur. Nisbetî kurmanciyê ya kurdiyê bi giştî? Kurdî giştî wisa. Çunke anûke mesela berî bi deh meha 12 meha mesela 2005 wana de gava ku ez li Silêmaniyê bûm di nav rûşenbîrên Silêmaniyê de bi taybetî yanî heta nûke jî xelkê Silêmaniyê rûşenbîrên Silêmaniyê û rûşenbîrên Duhokê li ser peyveke kurdî jî heta niha li hev nekirine. Ku vê peyva hanê muşterek bi kar bênin, hevpar bi kar bênin, li hev dû nekirine. Mesela rewşenbîrên Silêmaniyê wana digotin çi? Digot zaravê kurmanciya serû mirdû ye. Pêdivî niye ême zindû bikin. Ba hemû kes fêrî soranî bibe û em bi xêr û hûn bi selamet. Digotin. Lê berî bi heşt neh meha, deh meh berê belavokek hat belakirin ji layê rewşenbîrên Kerkûk û Silêmaniyê ve. Ew belavokahan gelekî balkêş bû. Dibêjin çi? Dibê ji bo standardîzekirina zimanê kurdî, yekkirtina zimanê kurdî tenanet kurmanciya jorîn wekû bingeh amade ye. Zaravên dîtirê ne amade ne jê re wekû bingeh. Kurmanciya jorîn wekû bingeh amade ye û divêt her kesek. Her her berpirsên her zaravekî ji layê xwe ve vî tiştê hanê bibênin û ji bo xurtkirina wê bingeha hanê û damezrandina zimanekî standard li ser wê bingehê divêt em bixebitin, em kar bikin. Yani ev ê hatiye qebûlkirin vî tiştê hanê. Yanî em bêjin daxuyanî û qebûlkirin li aliyekî û mesela mesela hêviyê û xewnê jî li aliyekî din. Yanî aniha wexta em behsa zimanê yekgirtî dikin hetanî kîjan radeyê yek jê cidiyet a dîtir yanî gengaz e. Yanî mimkun e tu dixwazî bibêjî evî tiştê hanê bi rêya perwerdê dibe. Ê min ez vêya wisa dibînim. Her zaravek her zaravek bi zaravê xwe bi zaravê xwe programa xwe ya perwerdê hebe. Çunke her ku bi pêş dikeve, her ku pile pêş dikeve, pila xwendinê, pêdivî bi hevdû dibînin. Gava ku wê pêdiviya hanê, ji bo wê pêdiviya hanê bibênin, bi kar tênin. Hevdû bi kar tênin. Di astekî xwendinê mesela ji sinifê 12 û pê ve êdî berew yekgirtbûnê, yekgirtîbûnê dihere. Maweyê çend salekî di vî tiştê hanê de gava ku derbas bibe ew li halê xwe û zimanê bazarê, bi taybetî zimanê bazarê bê xebitandin li ser bingeheka fermî, li ser bingeheka fermî ew ê nêzîkî hev bibin. Ew ê nêzîkî hev bibin. Ev yek ya di dua jî divêtin ku desthilatdar desthilatdar bo xwe zaravekê hilbijêre. Lêkolîneke berfireh bike. Lêkolîneke berfireh bike li ser hemî zaravan. Kîjan zarav, kîjan zarav yek bêhtir dikare hemî zaravan daqurtêre yan jî pêşwaziya wan bike. Du, ji layê coğrafî ve kîjan zarav bêhtir xwe digihêne hemiya. Sê û ya herî girîng, ya herî girîng kîjan di kîjan zaravî de bêhtir dîksiyon û fonetîka kurdî maye, a çiyayî maye. Evaya bêne berçavkirin. Bo nimûne di soranî de dîksiyona kurdî yanî fonetîka kurdî gelekî lewaz bûye. Gelekî lewaz bûye. Mesela di kurmanciya navîn de wekû dimilî û hewramî gelekî paş de maye. Yanî gelekî klasîk e. Yanî hîna ê serdema gelekî kevn e. Gelekî dêrîn e. Qedîm e. Bes di kurmanciya jorîn de ji ber ku bûye zimanê bazarê ê deştê û çûn û hatin çêbûye, teknîk pê re çêbûye, teknîka ziman pê re çêbûye, sivikbûnek pê re çêbûye û muzîkeke taybet wergirtiye, bê ku ji çiyayê xwe, bê ku ji bingeha xwe ya çiyayî dûr bikeve. Heger ev komîta hanê ji layê desthilatdarê ve bête damezrandin û ev lêkolîn bihête kirin, erê van lêkolînê ku em dibêjin bihête kirin, wê hingê wê desthilatdar bi xwe û parlamentoya me ku heyî, ew bi xwe wê bigihêje encameke misoger, Wê karibe biryareke misoger bide ku zaravê min ev e. Îca di vir de ev mesela hişmendiyê û rewşenbîriyê û nivîskariyê û zarav perestî wê çawa çareser bibe? Ge her yek em bêjin bi aliyê xwe ve rakişîne. Divêtin ku rewşenbîrên Kurd a seranserî Kurdistana pîroz divêtin ku vî tiştê hanê derbas bikin. Yanî hişmendî yanî çi dibêjinê xwecihperestî. Xwecihperestî divêtin ku ji vî tiştî mezintir bin çunke yanî li pêşiya me jiyaneke gelekî berdewam heye, jiyaneke berfireh û berpirsiyeke gelekî gelekî mezin li ser milê miletê Kurd heye. Li ser coğrafya miletê Kurd heye ji bo hemî Rojhilata Navîn bi giştî û ji bo hemî dinyayê. Ji bo hemî dinyayê siyaseteke gelekî berfireh li pêşiya me heye. Divêtin ku rewşenbîrên Kurda van tiştana biçûk bibênin û van tiştana guh nedin van tiştana ji bo ku ew armancên siyasî, ji bo ku ew armancên paşerojê cîbecî bibin an jî wekû Soranî dibêjin bedî bibin. Erê divêtin ku ji van tiştana mestir bin û zimanekî xurt ji me re lazim e. Ji bo ku em karibin welatekî xurt ava bikin, zimanekî gelekî xurt ji me re lazim e û ew zimanê xurt îmkanên me hene. Wekû zimanê kurdî hene. Bi dehan devokê me, bi sedan devokê me hene, ne bi dehan, bi sedan devokên me mehellî hene, xwecihî hene û bi dehan ewîdiyê me, zaravên me hene ku em karin vana gişe berhev bikin, em berhev bikin, yanî zir zimaneke wê çêbibe di vê rê de. Yanî ne îşê heneka. Zir zimaneke wê çêbibe di vê rê de ku em ê karibin. Û asasê xwe yanî em Bersiva teknolojiya modern jî bidin. Asasê xwe yanî di serencama dawîn de û di bingeha xwe de ev kêlîka yekgirtîbûnê, yekgirtî, ew kêlîk. Wexta ku em pirsa dikin ma wê kî bersiva wan bide? Ma ne em behsa hişmendiyê dikin, em behsa çînekê dikin ku ev wek berpirsiyarî hem dîrokî, hem exlaqî, hem ûcdan, hem demîr pêşî ji wan tê xwestin ku ev çîrok navbêna min û te çareser bibe pêşî. Madam wexta em tên û behsa nivîskariyê dikin, rewşenbîriyê dikin, vê pênaseyê dikin, em mecbûr in bersivekê ji bo vî zimanî jî pêşkêş bikin. Mamoste Biner Ehmed Husênî. Ev e ne cara yekê ku tê serê miletê Kurd. Hatî serê gelek mileta. Hatî serê Îtalya, hatî serê Yugoslavya, hatî serê Sovyetê berê û hatî serê Fransa jî. Mesela Fransî, ev Fransiya ku îro tê axiftin, yanî sala 1960 de berhev hatiye. Ne gelekî kevn e. Erê. Kî hat ew general Çardîkol bû çi bû? General Dîkol. E. Wexta hat binî înqilabekê hate ser desthilatdariyê û dê de gowanê nabe. Zimanê me şevketî ye. Em ji hevdu fam nakin duristî. Erê, ew îdî yek çêkir, lêkolînek durist kir, hinek rûşenbîr anîn ba hevdu, hinek akademîsyen anîn ba hevdu, lêkolînek çêkir kîjan zarav ê kîjan minteqê bêhtir berdest e. Tespît kirin ê filan minteqê berdest e. Dest desthilatdarê got ku ev zimanê min ev e. Zimanê me ev e. Ha hinek li dijî derketin heta sala 1970 wana jî yanî mitîng çêdibûn, xwepêşandan çêdibûn li dijî vê biryara hanê de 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 de. Ji piştî 75 wana rûnişt. Ev Fransiya ku tê axiftin ji sala 65 ve dest pê kir. Ev zaravana hemî gihandin hevdu. Ê me jî mesela di vê rê de wekû desthilatdar, wekû dewlet, yanî em guh nedin yanî Ehmed Husênî Wanê gotiye, yan Dildar Şeko Wanê gotiye, nizam çi Wanê gotiye. Em dibêjin çi? Heger hat û yanî bi şêweyekî berpirsane, bi şêweyekî berpirsane û bi taybetî li ser mesela ziman, partiyên siyasî, Partiyên siyasî û desthilatdar divêtin bi taybetî li ser vî babetî rûnin û biryarên biryarên gelekî radîkal bistênin di vî warî de. Hemî rewşenbîrên hemî zaravan ji her devê Kurdistanê yanî komîteyeke wisa çê bikin komîteyeke gelekî berfireh. Binêre di sala 1967 wana de Kodî Zanyarî Kurdî çêbû li Bexda. Cegerxwîn jî di nav de bû nizanim gelek şairên me kev di nav de bû. Erê. Mesela vê komîta hanê çi kir? Ez dibêjim heke ez neşaşim wek ferhengekê jî derxistin ji nêzîkî 7-8 hezar peyva wan e derxistin. Çimku di vê komîta hanê de hemî endamên hemî zaravan hebûn. Hebûn. Ev vê komîta hanê wan ne 10,000 peyvên ku anîn bi hemî zaravên kurdî dadixistin. Yanî di milî Wanê dibêjin vê peyvê, kurmancî Wanê dibêjin, soranî Wanê dibêjin, lorî Wanê dibêjin, kirmanşanî Wanê dibêjin, feylî Wanê dibêjin, bextiyarî Wanê dibêjin, lorî Wanê bi vî rengî hanê. Yanî wekû etîmolojîk bi kar tanîn û wekû û sedem jî bi kar tanîn, wekû patolojî jî bi kar tanîn. Di encam de derdiket ku koka wê peyvê yek e. Bes her kesê li gor ewa xwe, li gor fonetîka xwe û li gor herêma xwe pê kar dike, bilêv dike. Te zanî bilêv dike. Koka wan yek e. Di vir de ev vê ev vî tiştê hanê yanî ji me re nimûneyeke gelekî balkêş e. Em wekû niha îmkan bêhtir hene ji bo Kurdan. Heger desthilatdarên Kurda, partiyên siyasî ên serekî karibin li hevdu rûnin di vî babetî de biryareke radîkal bistênin, erê em karin mesela komîteyeke gelekî berfireh ji 200 300 akademîsyenî û zanyar û nizanim çi vana hem ya xwedî pispor. Yani di wê çarçeweyê de em bêjin gelek civîn çêbûn. Hem Ewan civînane yek jî ser nagire. Binêre yek jî ser nagire. Çima ser nagire? Çimke ser negirt. Çima ser negirt? Yani pirs em nizam çima ser negirt ew tiştek. Min min veya min pirsî û heta min nivîsan jî ser vî tiştê hanê. Mesela ji sala notî pê ve hin konferans çêbûn. Konferansên ser ziman. Mesrefeke zêde. Wê wan berdana hevdû dihatin bes Encam? Encam tune bû. Ji ber çi encam tune bû? Yani ev ne girêdayî bi rewşek siyasî ya Kurda û dabeşbûn û sînor û. Eynen wisa. Ev e girêdayî û ji wê bêhtir, ji wê bêhtir ew kesên ku dihatin wê derê ji ku dihatin? Nasname wek dibêjin pardon, navnîşan Kurdî bû. Navnîşan Kurdî bû. Rast e. Bes kî dihatin? Fransî dihatin, ê ji Fransayê dihatin, ê ji Swêd dihatin, ê ji Îranê dihatin, ê ji Tirkî dihatin, ji Iraqê Sûrî dihatin, ji gelek deverên dinyayê ji Rûsya dihatin. Ew ên ku dihatin her kê bi mantiqê wî zimanê ku li wê dera serdest dihatin wê derê. Wexta her kesê dihatin li gor mantiqê xwe dinirxandin. Nedigihatin tu encamê. Nedigihatin tu encamê. Çunke mantiqê hemiya ê ku dihatin wê derê rûniştî bûn, ji sedî duyê wan, siyê wan, çarê wan yan xwedî mantiqê kurdî bûn yan nexwendî mantiqê kurdî bûn. Bi kurdî fikirîn û bi kurdî hest kirin û bi kurdî. Yanî ez karim rehetî bibêjim tune bûn. Yanî perwerdeya bi zimanekî din. Belê belê zimanekî din dihatin wê derê li hevdu nake. Hê rast e nasname kurdî ye. Bes tu bi hinek tiştê din ê tu hatî, bi kulturek din tu hatî wê derê, bi mantiqekî din tu hatî wê derê. Ê ana wexta ku em behsa vî zimanî dikin, zimanê yekgirtî. Baş e. Yanî di wextekê de em behs dikin ji xwe yanî em jî di wê xiricirê de ne. Di wextekê de em behs dikin wexta ku kurd di kurd di jiyanê de di jiyana bi kêmanî heta berî ku em bimirin. Belê. Bi nikaribin di kongreyek netewî ji xwe re li dar xînin û hindek ev nakev wê çarçeweyê de çarçeweya ku çareseriyek ji pirzarava were dîtin û bikaribe ev munaqeşe jîndar bibe di jiyana te behsa akademisyenê kir, te behsa zimanasa kir, te behsa rewşenbîra kir. Berêzim, mesela kongra netewî û mesela ji xwe evan tiştana mala miletê Kurd xera kir, miletê Kurd paş dihiştin. Ew bi xwe di van di van 90 salê çûyî de, di van 80 90 salê çûyî de ew bi xwe delîve çêbûn ji bo miletê Kurd, ne ku çênebûn. Bes me dixist stûyekê, me dixist stûyê statûkuya nêvdewletî. Bes ne rast bû, em şaş derketin, encam şaş derketin em ku helûmercên me yê zatî tune bûn. Ên subjektîf tune bûn. Em ne amade bûn ji dewletbûnê re. Û heta niha jî em ne amade ne, me xwe amade nekiriye. Heta roja îro jî, heta roja îro berjewendiya partayetî bi gelekî, bi gelekî di pêşiya berjewendiya giştî de ye. A niştîmanî de ye. Û ziman jî yek ji wan ye. Ziman jî yek ji wan ye. Yani nirxên me hemî. Nirxên me hemî. Yani ew mesela Take kesekî yan jî binemalekê wekû nirxên niştîmanî dibêne. Wekû nirxên niştîmanî dibênin. Heger ew binemal, heger ew take kes tune be, miletê Kurd tune ye, Kurdistan tune ye. Û ji xwe dibêjin, ew Kurdistana ku bêyî me be, ma ew Kurdistan ji bo çi? Ne lazim e ew Kurdistana. Heta ku ev mentalîte hebe, ev mantiq hebe, Çi pê nevêtin. Em ê van tiştê ku em îro dipeyivin em ê nikaribin çareser bikin. Yani mesele geşkirina berjewendiyên giştî. Belê, belê geşkirina berjewendiyê giştî. Û ber bi berjewendiyê giştî ve çûyîn dikare ev pirsgirêk çareser bibin. Durist e. Yani ji bo partiyeke siyasî berjewendiya partiyeke siyasî çi ye? Em vêya tespît bikin. Berjewendiya partiyeke siyasî di rewşa me de, di rewşa ê Kurd ne wek wan welatê ku azad bûne wek Almanya, wek Fransa, wek Tirkiye, wek Îranê wana. Berjewendiya wan taybetmend in, cuda ne ji berjewendiyên partiyê me. Erê, wekû miletekî ku hîna em li dewletbûnê digerin. Erê, çi ye? Berjewendiya wê, feyda wê temamen yek nuqte ye. Cîgirtina rûmetê ye. Cîgirtina rûmetê ye di laperekî zêrînî mêjûya vî miletî de. Berjewendiya wê ev e û ne zêdetir. Bes tu dinêrî wexta ku em li meselê Sibê dîrok bibêje bê çi kir. Belê, erê. Bes gava tu lê dinêrî asla ev tiştê hanê tune ye. Tune ye. Kî bêtir bîrê petrolê di destê xwe xe, kî bêtir pera di destê xwe xe, yê ku pera di destê xwe îqtîdar ew e. Te zanî. Ê ku eskera çêke îqtîdar ew e û ê ku yanî wisa lê hatiye her partiyeke siyasî milîşyatî wê hene. Yanî heta roja îro di van heldumercar de mesela 28 sala notî û heta roja îro delîveyeke herî zêrî bi destê miletê Kurd ketiye. Di 28 sala de heta roja niha heta roja îro me nekariye artêşeke niştîmanî em biafirênin. Me nekariye du fewca em bên yek bikin. Erê ji xwe di wê îca di wê xircirê de em tên behsa zimanê yekgirtî dikin. Di vê rê de em ê çawa kongreyeke netewî li dar xin? Em ê nikaribin kongreya netewî li dar xin. Heger me nekarî kongreyeke netewî em li dar bixin, em ê çawa nirxê xwe biparêzin û bi pêş bixin? Ev van hemî bi hev ve girêdayî ne. Dildar pirsek din, pirsek din. Yanî ev serê nebû salik te te vegeriyayî Rojava. Belê. Salik çêbû. Belê. Zarok jî dirin dibistana Kurdî. Min dixwest li vir em vê xalê jî zeft bikin beriya ku bernama me xelas be. Cane. Yanî li gorî li wir ezmûnek û tecrübeya zaroka û li vir jî em dibêjin dest bi dibistanê kirin. Li vir te çawa dît? Yanî piştî em bêjin rêbaza kurdî û perwerda kurdî û pirtûkên kurdî û mamosteyên kurdî û ev tişta te dî em dibêjin ji xwe di jiyana me tune bû. Ameyî rojavayî me desta min. Berî her tiştî ez dixwazim vêya bênim ziman. Ew ên ku bi vê rêbaza hanê re westiyane û heta amade kirin, ji tu nede amade kirin, keda ku wanî pîroz heye di vê de. Ez bi xwe wekû dildar pîrozbahiya wan dikim. Û ez xwe minnetdarê wan dibînim di van salan de, di van şeş heft salan de, pênc şeş salan de ku karîn tiştna bikin. Belê. Lê tiştin kirin. Lê tê xwestin ku ser wan tiştana bê avakirin. Gava di avakirina wan tiştana de, wan tiştana de divêtin ku êdî bi cidiyet em li ser rawestin. Li ser wî tiştê rawestin. Yani di vir de ez anha tiştê ku ez ê bibêjim ne ku ez zimanê xwe dirêjî keda wan dikim. Û ne ku ez rexne dikim. Çareserî, çareserî. Yek, ji layê stratejîk ve, stratejiya eskerî ve û a siyaset navdewletî ve, em dibînin ku Rojava aqilekî gelekî hêja dixebite. Yanî derik kê derê serkeftina bi dest xwe dixe. Derik ku serkeftina bi dest xwe dixe vê dê de. Û siyaseta navdewletî jî baş dipayêne, texmîn dike û baş ewîdiyê dike. Bes di karûbarê îdarê de, di karûbarê îdarê de ne bes sifir e, zivr e jî. Yani ne durist e. Yani divêtin karûbarê îdare çunke karûbarê îdare. Gel wan her du aliyê de bigunce. Belê, divêt bigunce. Çunke wan destkeftiyana, parastin ji wan destkeftiyana re lazim e. Lojîstîk lazim e ji wan tiştana re. Lojîstîk kî ye? Lojîstîk civak e, rêveberî ye, avakirin e. Yani xwîna şehîde tê çawa ava bikî? Tê çawa biparêzî xwîna şehîda? Keda van zarokên xwe, zarokên me wê çawa bên parastin? Ji bo parastina van zarokana kadro lazim in ji me re, teknokrat lazim in ji me re, xwedîkirina wan ji me re lazim e piştî deh salê din, 15 salê din divê em hesabê xwe bikin. Bes bi programa îro ya perwerdê em ê nikaribin wan teknokrat re biafirênin ku em destkeftiyê îro biparêzin. Divêtin ku em destkeftiyê îro em hesabê xwe bikin. Ji bo parastina wan demeke dirêj çunke jiyan berdewam e. Divêt em biparêzin em vara. Ji ber wê çendê ê min di nêrîna min de divêtin ku rêveberî bi taybetî rêveberî ser ji nuh de di çav re bê derbaskirin û her tiştekî ku bi rêveberiyê ve girêdayî bi taybetî nirxên niştîmanî wekû ziman, wekû perwerde Divê bi cidî li ser bê rawestandin û ji ser ji nuh de di çav re bên derbaskirin û bi şêweyekî gelekî teknîk, gelekî modern ev programa hanê bê amadekirin û komîte bêne avakirin. Yanî ji layê derûnî ve ben anha vê programa hanê zarokên min dixwînin. Zarokên min dixwînin, diherin dixwînin û ev e cara yekê mesela wexta em li Başûr bûn zarokên min ji Kurdî hez nedikirin. Yanî Kurdiya wan şikestîtir bû. Bi zimanên din dixwendin. Erê zimanê wan ê dinê gelekî pêşketîtir bû ji zimanê wan ê Kurdî. Çima? Çunke peyv çê dikirin. Çunke tercuma erebî anîbûn û tercumeke şikestî bû. Zarokê min jê bes anha digel ku şikestin heye. Digel ku şikestin heye jî zarokê min jê hez dikin. Çima? Çunke bêhna Kurdî jê tê. Ew yek a dîtir mesele di wê çarçeweyê bi xwe de. Mesela Me gelek kes dîtine, gelek kes zarokê wan hene. Wexta gitê û pirs dibe Kurdî û perwerdeya Kurdî ya dibê ma musteqbelê wê tune em ê çi bikin? Baş e. Yanî di vir de ew xwe nizm dîtin û şikestina dîrokê û em bêjin çewisandin û binpêkirin tê min re serê xwe hildide. Wexta mijar bibe Kurdî. Berêz, te bi xwe got, ev e encama şikestina kesatiya kurdî ye. Encama wê ye. Ewan kesê ku vî tiştê hanê difikirin, yek, ji nirxên xwe gelekî dûr ketine. Du, bawerî bi xwe û bi nirxê xwe nemane. Bawerî bi wan nemaye. Û sê, nikarin paşerojê jî bibênin. Analîz bikin. Xwendina şaş. Xwendina wan î şaş heye di vir de. Û çar, tiştekî gelekî kirêt di nav miletê kurd de pêş de çûye. Encama çi? Encama gava dinê ku me got, encama berjewendiya taybet ya partiyên siyasî derketiye. Yanî xiyanet, xiyanet bûye şêweyekî rewabûnê wergirtiye. Yanî meşrûiyet, meşrûiyet stendiye. Te zanî xiyanetê, meşrûiyet stendiye di vir de. Wexta, wexta ku dibê ez zarokê xwe naşênim medresa kurdî, welê bi serbilindî dibêje. Wexta ku dibê kurdî tu misteqbelê wê tun in, welê bi cidî dibêje, bi serbilindî dibêje û kêfa wî tê. Erê, ev ya netîce çi ye? Ev e netîce, em karim bi yek peyvê ez vê şirove bikim. Derencama, derencama parastina berjewendiya taybet e û ser, ku di ser berjewendiya niştîmanî re tê girtin. Li ber pê diçe adil. Belê. Û di vî mantiqê hanê de asla ne welatperwerî heye, ne fedakarî heye. Ne niştîmanperwerî heye û tiştekî, tu nirxekî niştîmanî di vî mantiqê hanê de tune ye. Ê min îmkanê min hebûn ku ez zarokê xwe û zarokê xwe min di medresê Fransî de min dam xwe dikir. Kurê min heta sinfa hefta Fransî de dixwêne. Yanî zimanê wî duyemîn Fransî ye. Erê. Û îngilîziya wan jî gelekî baş e û erebiya wan jî gelekî baş e û bes kurdiya wan fewqelade baş e. Erê. Ê min ji bo ku zarokên min bên kurdiya xwe bixwînin vê kurdiya ku ez jê ne razî me, ku ez rexnê lê dikim, ez rexnê lê dikim, ji bo ku bê bixwînin ez hatime Rojava. Zarokê xwe anîne Rojava. Kurdî xwendin. Belê. Û ez gelekî serbilind im. Çunke nirxê min e. Rojek jî bi firseta min hebe, ez ê wî nirxê xwe bi kar bênim. Ez ê li nirxê xwe xwedî derkevim. Rojek jî be. Ji alîkî din de yanî pirsek di serê min de ji destpêkê wexta me behsa ziman dikir û zimanê standard, yekgirtî, yekbûyî, yekgirtû bîr û boçûnek di jî heye yek din, bîr û boçûnek din, fikirînek din ku ev tişta ku navê we zarav in Baş e, te behsa nexşeyê jî kir û te behsa Kurdistanê jî kir ku halê hazir îro her yek bi serê xwe ber bi alîkî diçe, çendîn wext derbas dibe ewqasî dûrî hev dikevin. Çimkî her yek pirtûkxaneya xwe çêdike, her yek hişmendiya xwe çêdike û her yek li gorî wê di jiyanê de hêdî hêdî ji hevdû vediqetin. Tişkî wisa mirov dikare munaqeşe bike. Belê, bi asanî û yanî gelekî jî girîng e. Yani te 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 dest danî ser tiştekî ku ya ev ya gelekî girîng e. Divêt bê axiftin ev tiştê hanê. Yani îro mes bo nimûne ê min di salên raborî de, di salên heştêya wana de ez gelekî ez ji welatê xwe derneketim. Ez yek ji wan însana me ku hiç ji welatê xwe derneketiye. Û bi taybetî jî li gunda wan ez mam, li çiyê mam ez digeriyam. Çentê min pişta min bû, deftera min tê de bû, qelemê min tê de bû. Ez diçûm min pêv kom dikirin. Yani li gor ji ber ku saha Kurd saha Kurdistan yani gorepana şer bû. Erê ew gengazên me yani ew îmkanên me derfetên me tune bûn ku em berfirehî bigerin. Li Kurdistan hemî bi berfirehî û û îmkanên teknolojîk jî ne weke îro bûn. Yani înternet tune bû, tişt miştê wanê tune bû. Ê me çi dikir di vê rê de? Me dikarî li gor taqeta xwe û hemî bi piya bû. Ne trumpêl hebû, ne bisiklet hebû, tiştekî wisa tune bû, çiya de bû mesela me peyv kom dikirin. Mesela di wê gerra xwe, di wan şeş heft salê xwe ku ez li çiyê ez geriyam, min peyv kom kirin. Nêzîkî neh deh sala ez ewî dîbûm. Min karî Bi sedan peyvên ku ji cihê xwe şemitîne. Peyvên ku ji cihê xwe şemitîne, ez kom bikim wan li cihê wan dênim. Li cihê wan tespît bikim ez dênim. Min karî bi sedan peyvên ku berew mirinê diçûn, berew nemanê diçûn. Zindî. Min zindî kirin. Di wê demê de biner ez tiştekî ez bibêjim. Zimanê Kurdî zindî ye. Zimanê Kurdî zindî ye. Çawa zindî ye? Û dewlemend e. Çawa dewlemend e? Çunke gava ku em jiyanê dabeş bikin li ser babetan, bo nimûne babetên giyanî yanî anatomîk, erê botanîk, ê giyayî û ê platonîk, ê çiyayî van tiştana hemiye. Gava ku em dabeş bikin ê nûjdarî, em dabeş bikin em dinêrin ku hemî zimanên jiyanê di kurdî de heye. Bo nimûne zimanê kapîtalîzmê di kurdî de gelekî berfireh e. Peyvên kapîtalîzmê hemî hene û bi sedsalan berî ku kapîtalîzma modern derkeve. Pêş serdema Sumeriya dest pê kiriye û heta roja îro wan peyvane hemî hene. Wan peyvên ku ku îro ku xelk dixwazin çê bikin. Te zanî wan peyvane hemî hene. Di nûjdarî de peyvên anatomîk ke girêdayî bi nûjdarî ve girêdayî bi tipê ve girêdayî ye. Yanî nêzîkî 400 û yanî digel amadekirina ez ê navî bi kar bênim bi serbilindî ez ê navî însanî bi kar bênim û bi taybetî Azîz Akreyî. Di şêst û hefta heşta de ew ewî diyek çêkiriye, pirtûkeke biçûk çêkiriye, giyanî, peyvên giyanî çêkiriye. Ewî derxistiye heta nêzîkî 400 peyva. Hem bi Fransî derxistiye, hem Erebî û hem Îngilîzî beramberî wan her sê zimana kiriye. Her zimanê Kurdî. Di wê de zimanê Kurdî ji her sê zimana jî bêhtir e peyvê wêna. E, îro piştî Ezîz Akreyî bi gelek salan, îro gava ku ez mesela di ser ez rawestiya me, nêzîkî 400 peyvî bû Ezîz Akreyî dirust kirin. Li ser wê bingeha Ezîz Akreyî min derxistiye heta nêzîkî 456 peyva. Zimanê anatomîk. Heger zimanê te yê anatomîk 456 peyva heger hebe. Ew ziman zir ziman e. Çunke zimanê anatomîk zimanê bingehîn e. Bingeha ziman e. Bingeha ziman. Çunke însan gava ku dest bi ziman dike, ziman ava dan dike, ji xwe dest pê dike û ji derdora xwe dest pê dike. Erê. Lê em bibêjin ne çêkirî ne. Na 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 ev e li gor di zeman û mekan de, li gor helûmercên zeman û mekan bi sedsalan, bi hezarsalan peyvana hatine duristkirin. Hatine duristkirin û hatine ewîdîkirin ji alî însana ve hatî duristkirin gava ku îro ji layê etîmolojîk ve û ji layê patolojîk ve zanistî ve gava ku tu li zimanê kurdî vegerî tu dê gelekî seyr bimênî. Wê divê te ji hev here evan însana çawa van peyvê hanê wisa çê kirine di cihê xwe de. Bo wê çendê ez dibêjim çi ez ji hemî hevala re dibêjim. Wan hevalan ez ê navê hinek hevala bi kar bînim di vê rê de. Yek jê mesela Zana Ferqînî. Ez pê re rûniştim, pêrar ez pê re rûniştim, min jê re got. Dibên çi û gelek hevalên dîtirê ke navê wan aneka ne hazir e li ba min. Dibên çi? Dibê zeman dimeşe dihere. Bes ji me dixwazin. Xelk ji me dixwazin îhtîyac bi peyva heye. Rast e, îhtîyac bi peyva heye, bi çêkirina peyva heye, bi termolojî heye, bi taybetî term. Mesela evan peyvên termolojîk di kurdî de gelek gelek hene. Gelek hene, bes me çareser nekirine. Em van peyvana gerek em çêkin. Ez jî dibêjim çi? Em bêm na. Em çênekin. Her kes ji aliyê xwe ana her kesê ji aliyê xwe mesela her ajansek kurdî, her dam û dezgeheke kurdî, her kê midûrê wêna li ba xwe bûyî zimanzanek. Peyv jê lazim e te dî anî balê te dî avanî kir nivîsand û derxist. Tu bi kê şêwirî? Çi bingeha te ya zimanzanînê heye ku tu karî peyva çê bikî? Yasayên wê hene. Yasayên çêkirina peyvê hene. Rast e? Tu wan yasaya dizanî tu? Tu agadarî ji wan yasaya? Na. Ê tu çawa çê dikî? Yani teqrîben ez nêzîk dikim. Dibêje û derdixe. Ê Amedê serê xwe derdixe. Yê Rojava ser bi xwe derdixe. Yê nizam çi? Yani her peyvek me sê çar yani her wateyek me sê çar peyv cêr çêbûne, pêşeş peyv çêbûne û ne di cihê xwe de. Ne di cihê xwe de çêbûne. Evan tiştane ez dibêjim çi? Yek, divêtin desthilatdarên Kurda, desthilatdarên Kurda bi cidî li ser vê meselê rawestin. Komîteyeke gelekî berfireh çêbikin. Komîteyeke gelekî û piştgiriyeke madî ku texsîr nekin jê re, tu kêmasiyan pêşgiriya piştgiriyeke madî nemêne ji vî tiştê re. Bidin vê saziya hanê, vê saziya hanê. Yek û teknolojî pêş ketiye, îmkan pir bûne. Tu karî her endamekî xwe bê ku bê vir. Dinya jî biçûk bûye. Belê dinya biçûk bûye gundek e. Tu zanî di her gundekî tu karî ji xwe re endamekî dênî. Heta her mehelekî tu karî endamekî baba peyva ji me re kom bişênin. Peyvên kurdî ji me re bişênin. Û sê çar hebê wek min û te jî ba ser rûnên redakte bikin wan peyvana ji hevdu derxin. Erê. Maweyê pênc şeş meha de em karin vî tiştê hanê çareser bikin. Sermiyanê me çi ye? Ne sermaya me. Sermiyanê me çi ye? Sermiyan kapîtal. Yani perê bingehîn. Yani jî heyîna me bingehîn. Sermiyanê me çi ye? Em ê sermiyanê xwe bên. Ji çend peyva pêk hatiye zimanê me? Ji hewqa peyva pêk hatiye. Çend termên me hene? Hewqa termên me hene. Çend tunin? Hewqa hene. Pêdiviya me bi çi heye? Bi vê heye. Wê tespît bibe, xuya bibe. Wê xuya bibe. Ê baş e. Ev ev di zaravayekî diya giştî em behs dikin. Em bi giştî dibêjin. Giştî devoka. Ne em min got her meheleke ku gundekî Kurdistanê tu endamekî xwe tê de dênî. Erê. Ha te danî te sermiyanê xwe danî ber xwe. Te sermiyanê xwe dît. Wê hingê pêdiviya te bi çêkirina peyva heye. Çunke peyv bi xwe tê. Ew bi xwe tê. Peyv bi xwe xwe dide pêş. Te zanî. Bo nimûne li li Almanya salane di navbera 50 û 60 peyvî de peyva çêdikin. Derdixin bi rêya çi bêdeng, bi rêya çi çunke îmkan hene bi rêya ragihandinê didin çapemeniya wan derdixin di xaçepirsa de derdixin nizam di çi de derdixin ê ku ji xwe ew peyva ku derdikeve ku li cihê xwe be ji peyva pêşiya xwe û ji peyva paşiya xwe xwe dide xuya kirin. Asankariyê hinek peyv rûnanê ew li halê xwe tedî mirin çûn bêdeng. Bes ji wan 60 peyva çer 50 peyv rûdinê. Sîh peyv jî rûnê salê durist e. Te zanî em karin çê bikin, îmkanê me hene ku em çê bikin. Îmkanê zimanê kurdî hene. Ew yek. Ya di dua heta niha zimanê kurdî, yasayên zimanê kurdî hene. Yasayên zimanê kurdî çi hatine pêk hatine gerek em tespît bikin. Heta roja îro kesek li ser vê tiştê hanê ranewestiyaye. Mesela yasayan. Yasayên zimanê kurdî hene wek her yasaya. Erê em bo nimûne bakurî her peyveke ku tirka bi kar aniye gencên nû hatine ji tirka bihîstine. Her peyveke tirkî bi kar hatî, gava yekî wek min ez pê kar dikim û kurdî dipeyivim, dibê mamosta vê ev tirkî ye. Ew nizane yanî rebûriya wê nizane, rebûriya peyvê nizane. Mesela ya erebî jî wisa. Dizanî. Nizan çunke ereb dewlet bûn yan tirk dewlet in pê kar kirine. Ê ew ên ku wê di çaxê de pê kar dikirin kurd ew çûn hinekî nû hatine ew ji tirka dibihîsin hay ji wan e ku tirkî ye. Bes digel yasayên zimanê tirkî nagoncin. Ew peyv. Ew peyv bi xwe. Ew peyv bi xwe digel zimanê kurdî na tirkî nagonce. Bes û û di kurdî de ye. Bo nimûne peyveke gelekî veşartî di kurd di tirkî de heye. Ez dixwazim wê peyva hanê bînim ziman. Mesela bedava. Bedava dibêjin. Bedava yanî belaş. Erê. Belaş. Bes yasayek di zimanê tirkî de heye, di peyvekê de tîpeke dengnizm û tîpeke dengbilind gava ku cî girtin ew peyv ne tirkî. Ne tirkî. Çunke bedava. Du tîpên dengdar ê bilind. Mesela yasayê. Belê yasayê ne tirkî. Ha gava vêya tê ji ku hatiye ji aya etîmolojîk. Ez li ser vê peyva hanê ji daya etîmolojîk ve ez rawestiyam min dît ku ev derket. Bedava çunke li hinek deverên Kurdistanê li Mihabat wana û li derdora Pawe û gelek deverên dîtirê Rojhilatê Kurdistan ew heta li mintiqa Soran Helebçe wana dibên bêdawe. Bê a neyînî ye. Nerê neyînî ye. Te zan nerînî ye. Bê û da dayîn e, lêkera dayînê ye. Û we ew aya hanê wek veya me a çîke bê dawe te zan lêker e ya lêkeyê temam dike. Bê dawe yanî bê dayîn. Yanî tiştekî bê dayîn. Yanî bê dibe belaş. Ji xwe beramberî erebî belaş hey. Belaşa erebî jî belaş hey. Ew jî bê dawe. Te zanî ji wê dê hatî wê dera ketî zimanê tirka tirk pê kar dikin bi salan e. Yanî em dikarin wê bi kar bîn bê dave. Ev bê dave. Kurmanciyê de. Na na ba we we xweş e. Bira we hebe. We ya me we ya me me sermiyanê bav û kalê me ye. Çi kurmanca jêrîn çi kurmanca jorîn çi rohilat çi nizam kê dê. Yanî hiç cidayî tune. Bê dave bê dave. Bê dawe. Eh bê dawe ye. Eh. Meriv kar bi kar bêne. Ha wexta ku me yasayên zimanê kurdî tespît kirin peyvê me jî dê tespît dibin. Em karin peyvê xwe ji zimanê ku hatine belav. Li xwe vedigerînin. Belê li xwe vedigerin evana. Gava ku em ewî dî kir em dibêjin em sermiyanê xwe pêşî kom bikin. Em sermiyanê xwe dênin ber xwe ka çi ji me pêwîst e. Û divêtin peyv ku hat çêkirin jî peyv ne ku her kesek ser bi xwe çêbike. Îmkanê zimanê kurdî pir e. Bo nimûne zana wexta ku ez û zana em rûniştin guhê wî bela çinke ve înşallah dengê em herê. Herê. Got aneka mesela ev beroşa ku tirk jê re dibêjin duduklû tencere û ereb jê re dibêjin dext. Beroşa dextê. Erê. Ka em ê em ê çi navê ji vê ya re bibêne. Du sê cara wanê got. Min jî min got zana yanî hew qasî em ser vê ya rawestiyane. Ev bê em silmanê xwe bidin hev. Vê ya asan e kekê min. Navê çi? Navê bike zûpêj û xelas bû. Zûpêj. Zû dipêje û tamam. Tu beroşî jê ra dikî û pêveke mûsîqî ne beroşa dextê û ne duduklû tencere û ne vir dinê. Yani bike zûpêj û xelas bû. Yani ev heye yani ew îmkanê zimanê kurdî hene vana. Yani û gelek tiştên dîtirê. Ji ber wê çendê ê min ez dibêjim divêtin partiyên siyasî li ser nixên niştîmanî cidî cidî rawestin û divêtin ku berjewendiya niştîmanî a giştî di ser berjewendiya partî te bê Heta em bikaribin qezenc bikin. Heta ku em karibin em xwe ava bikin, em welatê xwe ava bikin. Heger em nirxên xwe nedin ber çavê xwe, eger em nirxên xwe nedin ber çavê xwe û em nirxên xwe pêş nexin, em ê her zeman wê dirêj bibe û di wî zemanî de em ê gelek tiştên me ew ê herin, ji dest me wê herin. Belê. Bi her hal bibir. Ez pir kêfxweş bûm. Spasiya te dikim. Bi hêviya ku gelek carê dî jî bi hevdu bînin, em bikarin di van mijara de hêdî hem guftûgo, gengeşe, hem jî hewldana zeftkirina hindek bîr û boçûnên ku dikarin ew bi xwe jî beşdarî vekirina hindek dergeh û pencereyan li pêşberî me û pênaseya me û hişmendiya me û xewna me û bi taybetî jî wexta min car bibi ziman êdî ez jî piçkî lê germ dibim bes her min dixwest di bîr û boçûna xwe wilo bi zelalî bigihîne dawî ji ber wilo jî min min nedibirî. Ez ê xatirekî ji temaşevan û bînerên hêja jî bixwazim. Bes ez dixwazim gotina xwe yê dawî bikim kurt. Ji rêveberiyê taybetî rêveberiya Rojava tê xwestin. Ji berpirsên Rojava tê xwestin. Ku nirxên kurdî cidî bigirin û li ser van nirxa duristî rawestin çunke pêdiviyeke ezîm. bi vê tiştî heye. Belê. Ji bo parastina van destkeftiyan. Hêvîdar in peyam bigihêje. Gelekî spas. Nivîskar û helbestvanê me Zîndarê Şeko hem bi navê te û hem jî bi navê xwe bîner û temaşevanên hêja xatirekî pir germ hetanî bernameyeke din ez û hêja Dildarê Şeko spasiya we dikin bi hêviya ku hûn di xêr û xweşiyê de bimînin şev xweş bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.